Mesela fazaya cibome hemuyan geleki giringe. Bifekrin ku dareki çıkas oksijeni dideme. U dema gelek dar çebin u je daristanek çebe hezedetir em oksijeni je digrin. Em gelek kes diçin daristani diçin pikniki le belki em gelek kes hajı kıymeta ve daristani tünene. Dema em diçin ve piknike belki gelek kes em tişte xun davêjin erdê li dû xwe dihêlin em paqij nakin û vedgerin. Lê divê wisa nebe helbet. Dema daristan dişewite dilê me gelekan dişewite. Em gelek dixwazin xwedî li daristana derên dar neşewtin, daran jê nekin, nebirin. Ne? Anha belge filmekî li ber destê me ye. Navê belge filmê Ağaç Adame bi Tirkî helbet hatiye kişandin. Yani zilamê dar zilam, yani zilamê dar, yani zilamekî wekî darê çi zanim. Axir ne mühim e, navê belge film Ağaç Adame û Mehmet Ali Poyraz kişandiye. Çima ev nav lê kirine? Ji ber ku di belge film de karakterekî heye navê wî Deniz Seçer û ew ji bo daran tiştan dike. Ne salek, ne 2 sal, ne 10 sal. Ev dehan salan e ew diçe çiya li daristanan, li cînan ciyên ku dar tunene daran diçîne. Şaxan dibe ji bêrîka xwe pere dide suwarê ereba xwe dibe 30 kilometre, 40 kilometre, 50 kilometre wêdetir diçe û daran diçîne. Daristanê çê dike. Ew kesekî xwezaparêz e loma belge filmê wî hatiye kişandin. Belge film di festîvala Boğaziçi de ku anha li dar e hat nîşandayîn. Belge filmekî gelekî şêrîn e, gelekî baş e. Gotinekî Deniz Seçer heye em bi wê temam bikin. Dibêje nebêjin ji kesekî çi derd dikeve. Yani ji kesekî tenê dikare çi bike. Dibêje hûn jî dest bidin xwezayê. Xwedî li xwezayê derkevin. Hûn jî daran biçinin. Belge filmekî girîng e. Eger we ciyekî dît û rast lê hatin temaşe bikin ez bawerim hûn ê jî hez bikin. Ağaç Adam.